Roja Înê bi beşdariya nûnerên rêxistinên civaka sivîl, partiyên siyasî û rojnamevanan, Enstîtuya Aştiyê ya Kurdî komxebateke derbarê hilbijartinên herêmî yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di bin navê Hilbijartin, Derfet, Astengî li dar xistin. Rêvebira lêkolînan li Enstîtuya Aştiyê ya Kurdî Megan Bartett derbarê rola enstîtuyê di gihandina nerîna civaka Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo Amerîkayê axivî. Bartett amaje bi wê yekê kir ku pêwîstiya hilbijartinan bi gotûbêjeke vekirî li pêş raya giştî heye. Yanî em gelek besa biryara Netewên Yekbûyî ya 2254 û 2254 çi dibêje bila pêvajoya siyasî hebe û piştî pêvajoya siyasî bila hilbijartin hebe hemû tecrûbeyên demokratîk li Bakur û Rojhilatê Sûriye, li Bakur û Rojavayê Sûriye yanî li hemû herêmên yanî derveyê kontrola rejîme dema gelê vê derê demokrasiyê xwe pêş bikevin Ew gavekî baş e ji bo pêvajoya siyasî ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûriyê. Di rûniştina yekem a formê de nûnerê Enstîtuyê li pêşberî beşdaran bi nûnerê çend partiyên siyasî re diyalog kir. Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD mezintirîn partiyên piştîvana hilbijartina ye û beşeke ji hevbendiyekê ku nêzîkî 20 partî û rêxistinên siyasî û sivîl di nav xwe de dihewîne axivî û tekezî li ser biryara lidarxistina hilbijartinan kir. Her wisa Sekreterê Partiya Yekîtî El Wehdê Mihyedîn Şêx Alî bergirî di ber lidarxistina hilbijartinan kir, lê piştî ku hemû amadekarî bi dawî werin. Şêx Alî tekez kir ku hilbijartin çandeke demokrasiyê ye û pêwîst e di nava gel de were çespandin. Lê nerînên cuda jî hatin gotûbêjkirin. Nûnerê Partiya Pêşverû a Kurd li Sûriyê Rîfaî Salih helwesta partiya xwe ya redkirina hilbijartinan eşkere kir. Yanî ême wek Partiya Pêşverû Me berî ana jî gotî daxuyanên xwe dê girin û ev hilbijartin rawestin. Em ana dibêjin na, ne rawestin bera lexw bibin. Ji ber em dirin wek Partiya Pêşverû tehdîdatin Tirka cedîn li ser menatiqê me û ev mintîqe 5 milyon kes tê dê dijî, ev mintîqe divê istiqrara wê hebe. Em pê nelîzin nexin bi metirsînekê dê çar û tecrîbakê li ser menatiqê Kurdî çêbikin. Him ji bo yê meclis him ji bo yê hevserok. Di rûniştina duwem de Seroka Komîsyona Bilind a Hilbijartinan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê Rûken Mele Îbrahîm bi nûnerên rêxistinên civaka sivîl û rojnamevanan re hevpeyvînek pêk anî û li ser amadekarî û sedemên paşxistina hilbijartinan gotûbêj hatin kirin. Seroka Komîsyona Bilind a Hilbijartinan Rûken Mele Îbrahîm ji Dengê Amerîka re got ku karê wan tenê teknîkî ye û ew amadekariyên xwe ji bo hilbijartinên ku biryar e di tebaxê de werin lidarxistin berdewam dikin. Em ê hewl bidin ku em civînekê bi partiyên siyasî, ne tenê partiyên, em bêjin partiyên ku beşîdarî van hilbijartinan bûne, partiyên ku namzetê wan ji bo van hilbijartinan hebûn, em ê bi wan re em bêjin civînekê li dar bixînin. Li gorî wêna em ê bikarîbin yan roja hilbijartinan diyar bikin yan jî em bêjin deman demê hilbijartinan diyar bikin. Ji ber ku ew jî dibêjin em dixwazin xwe bigihînin civakê giştî, em bêtir propaganda xwe nî hilbijartinan bikin, em xwe bigihînin hemû civakê. Hêjaya gotinê ye ku Enstîtuya Aştiyê ya Kurdî destnîşan kir ku Encûmana Niştîmanî Kurdî ENKS'ê ku mezintirîn baskê siyasî ye ku hilbijartinan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê red dike, ji bo beşdarbûna di komxebatê de hatibû vexwendin, lê lêborîna amadebûnê xwest. Şopîner bawer dikin ku ENKS'ê xwe ji çalakiyên ku nûnerên partiyên Rêveberiya Xweser lê amade bin, xwe dide alî. Ev nîşaneya vê yekê ye ku nakokî di navbera aliyên siyasî yên Kurdên Sûriyê de gihiştiye asteke pir aloz. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.